Di destpêka dîrokê de mirov ji xwe pirsî: Ez kî me? Jiyan çi ye? Mirin çi ye? Gilgameş, şahê Urukê bersiva van pirsa geriya, rêwîtî û serpêhatiya wî ya hezar salî bi dengê Kurdî nû ve destpê dike. Hevdîtina Gilgameş û Enkîdûyê. Wê şevê li Urukê bajar ne wek her carî bû. Dengê defan ji her aliyê dihat. Stran li meydanan bilind dibûn. Gel bi şahî dilerizî. Ji ber ku roja vegera dûmûzî bû, Xwedayê şivanan yê ku ji cîhana tarî ya bin erdê vedgeriya. Dibêjin dema dûmûzê vedigere, ax bêtir dewlemend dibe, av zêde dibe û welat ji nû ve zindî dibe. Lê di nav wê şahiyê de kesekî din jî ketibû bajarê Urukê, kesek ku mirovan qet wek xwe nedîtibû. Şamhat li pêş dimêşiya, Enkîdû bêdeng li pey wê dihat. Gava ku ew ketin nav gel, deng hîdî hîdî winda bûn. Mirov dest bi temaşekirinê kirin, ji ber ku ew zilam ne wek mirovan dixuya. Laşê wî xwert bû, çavên wî wek heywanên çolê hişk bûn. Hîn jî bêhna daristanê ji ser wî dihat. Gel li hev nihêrî û dest pê axaftinê kirin. Ew divê Gilgameş be, lê tiştek din heye di wî de. Dibêjin ew bi heywanan re jiyaye. Tu heywan zirarê nade wî. Ka dema Gilgameş wî bibîne dê çi çê bibe. Di heman demê de erebalix ji du aliyan ve vekir û Gilgameş xuya bû. Şahê Urukê, mêrê ku navê wî bi tis dihate gotin. Bedenê wî wek peykerên Xwedayan bû. Bazûyên wî mîna kevirekî xurt bûn. Lê ew di nav fikrên xwe de winda bû. Hîn ji bandora şeva ku li perestgeha înanna derbas kiribû di ser wî de mabû. Bêhna tûja dûmanan, stranên hevînê û destên keşîşina nîndada hîn di bîra wî de bûn. Keşîşin çiqas bedew û nazik bû. Wî qet nedifikirî ku dê bi kesek ewqas şîrîn û delala ra rast were. Li nav bênxweşiya dûmanên tûj û nivînên bi çarşefên spî xemilandî de, ew jin hemû hunerên xwe yên jinatiyê nîşan dabû. Gilgameş jî dê mêxasiyê de ji wî kêmtir nemanî bû. Li ber deriyê oteyê, dengê tembûr, lîr û defan û stranên evînê yên bi coş û şewq ku keşîş û keşîşin ji hev re dibêjin. Evîna wan hîn zêdetir geş kiribû û kêfxweşiyên bê dawî dabûn wan. Gilgameş ji aliyekî van tiştan difikirî û ji aliyê din dimeşiya. Bêrî ku Şamhat bêje ku ew kes Gilgameş e, Enkîdû fehm kiribû ew kî ye. Enkîdû hêdî hêdî ber bi Gilgameş ve çû. Kelecana mezin hemû dergirtî bû. Bêdengiyekê giran hebû. Heta zarok jê li bajar mîna koleciyê xwe qefilandî bûn.
Enkidu dema Gilgamesh dît, fem kir ku ew kî ye. Şamha tiştek negot. Ji ber ku nexewce bû. Her du mêr bi hêdî ber bi hev re mêşiyan. Erebaliq bêdeng ma, mîna ku hemû bajar li benda wan bû. Nişkê wa sing bi sing xatin berhev. Gilgamesh xwest derbas bibe, lê Enkidu rê li wî girt. Çavên wan li hev qelîbîn û paşê şer dest pê kir. Mirov hilmê xwe girtibûn. Gilgamesh xwest Enkidu biavêje, lê nekarî. Enkidu jî hewl da padîşah têk bibe, lê ew jî nekarî. Wextê ku ew dişeriyan, mîna ku erd jî dihêjiya. Şer her ku diçû zêdetir dijwar dibû, lê ne yek têk diçû, ne jî yek têk dibû. Ew ne wek şerê mirovan bû, wek ku du hêzên kevnar li hev diketibûn. Paşê lingê Gilgamesh şemitî. Temaşevanan hêvî dikirin ku Enkidu dê vê derfetê bikar bîne û wî biavêje erdê. Lê Enkidu destê wî girt û nehêla bikeve. Ev yek hemûyan şaş kir. Devên gel vekirîman, her duyan fem kiribû ku nikarin hev têk bibin. Bi vî awayî hevaltiya û dostaniya wan dest pê kir. Di heman demê de tiştekî din guherî. Ji wê rojê şûn da Gilgamesh bi hevaltiya Enkidu re ji bêzarî rizgar bû. Gel jî di aramiya wî re aramî dît. Ji nav şerê wan rêzdariyek ji dayîk bû û paşê dostaniyeke ku dê navê wê heta her tim bimîne.